Gelê misilmanan Cibrîl dakete cem Pêxember aleyhî selatu weselam qisetek, hîkayak pê re got. Ew çi hîkaye ku ewî Cibrîl bi Pêxember aleyhî selatu weselam re gotî? Pê re got, Abidek hebû. Di ortî avê de bû. Çiyakî di ortî avê de, dorê wî çîgî av bû, wî abidî işkeftê de îbadet ji Rebbî xwe re dikir. Nimiya xwe, rociya xwe û taeta xwe kesek nadidî. Rû şev îbadet ji Xwedê Teala re dikir. Xwedê Teala jê re çi kiribû? Dareke henarê derxistibû. Ew darê henarê rû rû jê re henarek digirt wî dixwar. Û di nêv wê avê şor de Xwedê Teala aveke şîrîn jê re derxistibû vedixwar. Îbadeta xwe Rebbî xwe re dikir. Heta ku Xwedê Tealan ecelê wî stand. Heta ku Xwedê Tealan emanetê xwe jê stand. Ku wextê çû huzûrî Xwedê Tealan, Xwedê pê re got, Ebdê min, hesê bi te re bikim, gor emelê te lê gor rehmê min. Guwan nihêrî viqa sal e ser çiya me ne şorê kesî kirî min ne kes dî min bes îbadet ji Rebbî xwe re kirî. Go ya Rebbî bi emelê min. Go ya Rebbî bi emelê min. Go bi emelê te go melaîkê min mîzînê win in. Emelê wî go gi kirî gi di hêlekê mîzînê kin çavan nimetê çavan tenê di hêlê mîzînê kin. Ew nimetê ku çavan Xwedê Teala dayê kî ji xêrê wî, ji rindî wî kî girantir derket. Yanî vi qas sal îbadet dike qasî ku Xwedê Teala nimetê çavan tenê, dîbûnê tenê emelê wî kî dagerand. Li sifrê ket. Tiştekî xwe nema. Got ebdî min bibine cehenimê. Got bang kir got ya Rabbî bi rehmê te ya Rabb. Tu hesê min re bikî bi rehmê xwe ya Rabb ne bi emelê min. Hesê min re bikî bi rehmê xwe ya Rabb ne bi emelê min. Got ebdê min zanibe ino kes nakeve cinnetê bi emelê xwe gî bi rehmê Xwedê Teala dikeve. Heta Pêxember eleyhî selatu weselam di hedîsê de got, got zanibin kes nakeve cinnetê bi emelê xwe illa bi rehmê Xwedê Teala. Tî emela xwe bikî, rindiya xwe bikî, rûciya xwe bigirî, nimiya xwe bikî, îbadetê ji Rebbî xwe re bikî, bê ya Rebbî ti rehmê li me bike gor rehmê te ne gor emelê me. Emelê me em tiştekî ji te re nakine ya Rebb. Em çiqas îbadetê û taetê bikin hindik e, le'nû ku însan rê qiyametê here huzûrê Xwedê Teala bê sira ez bûyî da heta rê mirinê û min rûyê xwe rayê erdê xista ya Rebbî hindik e ji te re. Dibê hinek melaîke hene li ezmanan bes xwe daxistine ji Xwedê Teala re bînê nimî heta ku qiyamet radibe ku wextê rê qiyametê serî xwe radikin dibê ya Reb me îbadet kamil ji te re nekirî ya Reb. Biqasa Rebbekî ezîm, Rebbekî va dinyagî şênkirî, Dinya kikirê xizmetî însanan e. Viqas rehm ser me da dibarînê, viqas nimet li me dike. Em çiqas bikin hindik e gelê misilman. Ji vî Rebbî Ezîm re. Fe ya Rebbî nimeta pir e mezin te li me kirî, te em kirine ji ummeta Muhammed aleyhî selatu weselam. Fe ya Rebbî nimeta pir e mezin te li me kirî, te em kirine ji ummeta Muhammed aleyhî selatu weselam. Ni'meta pir e mezin te li me kirî ya Reb, te em kirine ji ummeta Hebîbê xwe. Te em kirine misilman, me îman bi te anî ya Rebbî ku me îbadet kir, me taet kir ya Rebbî îbadeta me û taeta me tu ji me qebûl bike, bes ya Rebbî tu hesêb me re bike gor rehmê xwe ne gor emelê me. Tu hesêb me re bike gor rehmê xwe ne gor emelê me.